Niha jî birêz Mistefa Cuma endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya mar amade ye bi xêrhatina te dikin birêz Mistefa. Di destpêkê de berî ku em têkevin hûrgulîyan de, em têkevin nava rokê de, dixwazim şiroveya te li ser lidarxistina Kongreyê çardehan yê Partiya Demokratî Kurdistan bizanibim çawa tu dinirxîni. Silav bo te û karmendên Arkê. Bi rastî yanî ez dixwazim bidim xuyakirin ku ez wek însanek Kurd gelek serbilind im bi biryar û karê ku Partî Demokratî Kurdistana Iraqê duh û îro pêk anî cihê serbilindî ye ji me hemû wan re, ji her însanek Kurd re. Silav û silavên germ ji Serok Mesûd û cîgirên wî herduk û hemû endamên vê kongerê. Bi rastî bi qenaetê min tertîbekî nû hate meydanê. Bingehekî baştir tê avakirin ji bo karê wan î rêkxirawî ku ji niha wê ve çêtir û selamettir û bi girîngtir ji her wextekî berê bîtir ku dikaribe amade be li ber hemû biryarên ku zû bên hestandin, karê ku bê xwestin, yanî tiştekî nûh tê meydanê bi rastî ez qenaetê min ji hemû partiyên Kurd û Kurdistanî re lazim e ku îstîfadakê bikin ji va tiştê ku îro li cem wan têne avakirin, em jî dikaribin di partiya xwe de û xeyrî me jî wê cihê şanazê be ku karê partîtî bi rastî bi nisbetî her Kesên ku xwe îro di vê rêbazê de dibînê bi nisbet wan wê tiştekî gelek hêja be ku karibin xwe ava bikin bi rengekî nuh, bi biryarên nuh, bi aqilek nuh, bi zanebûnek nuh, kesên têgiştî, kesên paspor, kesên ku dikarin kar û xebata gelê xwe û pirsa xwe yê kurdî baştir pêş ve bînin, ew îro tê xwestin bi rastî. Cî serbilindî ye ji bo min û ez a xwe karim bêjim. Bi rastî ku ez dibînim gavekî gelekî hêja ye di vê qonaxa hestiyar û nazik de ku Partî Demokratî Kurdistanî Başûr dikaribû kongerê xwe di rojê îro de bi vî rengê û vî şêweyê ku gelekî Têkeve xizmeta pirsa kurdî bi serî dikin. Bi rastî belê yanî tu zanî qonaxek siyasî gelek girîng e. Presên Îranê, ê Tirkî, hetanî ê hikûmeta Bexdadê çi ji aliyê Rojava be yanî gelek prês li ser Partî Demokratî ji ber partiya Ji xwe yanî min dixwest bipirsim yanî giringiya lidarxistina kongreyê çardan di vê demê de bi xwe birêz. Û heta çi radeyekê wê bandora wê ya erênî hebe? Ji xwe mesele ev e yanî qonax gelek girîng e. Tu zanî wek planê ku li dijî Kurdan û dijî Başûr bi taybetî û Partî Demokratî Kurdistan ku dijî wê tê bikar anîn bîtirên planan hemû îro berê xwe li partiyê û Serok Mesûd û vê yanî Vê qiyada gelekî ku yanî girêdaye bi pirsa kurdî va xwedan projeyekî netewî ne. Îro ev partî partiya wek min got partiya desthilatê ye. Partiya ku îro yekem e li ser mistewa Kurdistanê û belkî ya duduya ye nizam sisê ye ser mistewa Iraqê. Partîkî wilo di vê qonaxa hestiyar de ku îro kongerê xwe ava dike Bawer im bi hacetî hinek nêrînên nuh û biryarên nuh bûn ku karibin baştir ji her qonaxekî berê bîtir dikaribin îdara xwe yî siyasî bi rê ve bibin bi rengê ku bîtir yanî sûdên wê vegere ji bo qediya kurdî û ji bo miletê kurd. Bi rastî yanî tiştek yanî ez nizanim yanî ez wilo gelek serbilind û kêfxweş im ku ev partiya ku em xwe bi wan re bira dibînin, partîkî ku dikarîbû di vê dema ku gelek yanî pirês ser wan hene, dikarîbû kongerê xwe bi vî rengê gelekî şîrîn û xweş hem ava bikin û hem bi dawî bînin. Û carekî dîn dimîne ku Birêz Mistefa, yanî eger bên li ser dubare hilbijartina Serok Barzanî weke serokê partî. Em bisekinin yanî rijdbûna hem cemawer hem jî Partî Demokratî Kurdistan li ser dubare hilbijartina Serok Barzanî weke Serokê Partî çawa tê nirxandin? Belê ji xwe yanî yanî kes nikare rojê îro ser misewa her çar parçeyê Kurdistan jî nikarin kesek bibêjin ku ji Serok Mesûd baştir îro heye di îdara siyasî ya pirsa Kurdî de. Bi rastî yanî ji xwe yanî kêfxweşiya me serbilêdiya me bîtir ew e ku ez yanî temenekî dirêj jê re dixwazim tevî yanî dengkirinê xwe de dibêje jî dixwaze yanî li pêş kesê dî jî rê bê vekirin ku rojekî yanî her însanek taliya jê re heye. Lê ez bi rastî dibînim ino Serok Mesûd bi baqilîkê, bi şêweyekî ku her însanekî Kurd xwe di hundirê vê yanî projeyê ku Serok Mesûd ava dike û serkêşiya wê dike dixwaze xwe tê de bibîne. Em wek însana Kurd yanî ez xwe tê de dibînim bi rastî ji ber ku Ew e bi heko ne Serok Mesûd be bi qenaetê min wê wed'ê Kurdî ne îro li vê asta baş baş ba. Bi hebûna wî, bi baqiliya wî, bi bîr û baweriya wî, bi îmkaniyatê ku li cem wî hene, bi pêwendiyê wî ku li gel çi partiyên Kurdî Kurdistanî bin, çi navnetewî be, çi îqlîmî be, bi rastî dewrekî sereke ye. Serok Mesûd gelek baş e ku di sihet û selametiyekî gelek baş de ye bi rastî. Ez jî yanî wilo xwe dibînim ku wê îmkan û derfet gelekî li pêş Kurdan vebe piştî vê kongrehanê bi îdara Serok Mesûd û du cîgirê wê ku her du jî yanî jê şanazê ne ji bo însanê Kurd ku dikarin xizmetê ji pirsa Kurdî re bikin. Rêz guhertina sîstema rêxistinî ya Partiya Demokrata Kurdistan wê çawa rolê di cîkirina programa PDK'ê di pêşerojê de bike? Belê ji min re. A a ji te re kerem bike. Baş e. Yanî ez bêm ji xwe yanî qonaxa siyasî bi hacetî bi rastî lêvegerekê ye. Îro ez dibînim Partî Demokratî Kurdistan ew kar bi cî anî. Yana îmkan hebû ku kongerê xwe bişînin wextekî dîn. Lê wextê ku îro ev konger bi serî dibe bi qenaetê min li cem wan wek lêvegereke ji hemû kar û barê ku di van 14 salê ha de derbas bûye piştî yanî ku Kurdistana Iraqê gihîştiye astek gelek bilind, piştî rîfrandomê, piştî ku planên dijminan xurttir bûne, îro dewrekî gelek sereke ye ku ev partî wextê di selametê de be, biryarê wê baş werin, bi îdarakî bi rastî bi şexsê Serok Mesûd ve girêdayî be. Hinek tirs li ser Kurda kêmtir dibe bi rastî li ser pirsa Kurdî kêmtir dibe ji ber ku îdarekî siyasî gelekî bi baqilî tê meydana karê siyasî. Ez bawer im wê baş be bi nisbetî Iraq jî, bi nisbetî Kurdistan jî, bi nisbetî Rojava jî û ji bo misteqbelê karê Kurdistanî û pirsa Kurdî li asta navnetewî jî. Berêz zêdebûna rêjeya jinê di serkirdatiya Partiya Demokrata Kurdistan çi çawa tê nirxandin û nîşana çi dide? Ji xwe ev jî tiştek gelek girîng e yanî yanî mixabin yanî partiyê me ji xwe ev mesele dûm dabûn alîkî heta li hundirê hizba me jî yanî kêmaniya ke eno yanî ji eslê 51 kesan çar tenê jin yanî rêjeyeke gelek hindik e. Bi qenaetê min Yanî belkî a Partî Demokratî Kurdistanê Iraq îro di bin 8 dîsa hindik e. Bawer im yanî gerek ne kêmî 25% jin hebe. Yanî çima yanî em qedir nadin vê meselehanê û çima em nahêlin ku yanî jin rola xwe di siyasetê de wek mêr bistînê. Yanî kêmaniya ke bi rastî bi nisbetî partiyên Kurdî ku ev rêjeya jinê di hundirê serkirdeyên va partiya de gelekî nizm e, gelekî kêm e. Bi rastî bi qenaetê me bi heta bi nisbetî Başûr jî gerek ji wilo bîtir ba wê baştir be. Yanî derîkî nuh tê vekirin ji bo nîvî yanî civaka Kurdî. Ku nîvî mêr em dibêjin nîvî jin yanî çima yanî em li pêş wê qedexeyê datînin ku ew rêjaya wan bilind nebe. Bawer im yanî îro gaveke bi nisbetî Partî Demokratî Kurdistan gavek li pêş bû ku sê kesê din zêde bûn. Lê bi hêvî me ku carekî din ji wilo bîtir be ji ber ku xwendin û zanebûn di nav jinê de gihîştê asta wek zilama yanî ti ferqî nîne. Birêz Mistefa, ji xwe me got hejmarek biryarên nû di kongir de hatin standin. Ji bilî guhdan û giringiyek zêde bi rêjeya jinan di nava partî de, ji xwe encûmenê têkoşeran jî biryar hat dan ku were dirustkirin yan jî were damezrandin. Ev yek, ev biryar çi tiştekî di siyaseta PDK'ê de dide xuyakirin ku rêzê û giringiyek zêde bi têkoşerên zêrîn digire? Belê ji xwe pirsa Kurd wek me got pirsa gelek girîng e û xebat û û yanî karekî gelek girîng jî jê re tê xwestin. Ji ber di rojê pêş de pirsa Kurd Ne bes girêdaye bi Başûr ve, pirsa Kurd îro li Rojava ye, li Rojhilat e, li Bakur e. Bi qenaetê min yanî guhdan li li vî alî ku yanî bîtir têkoşer û û xebatkarên Kurd yanî tu bidî pêş ew a rast bû. Bi qenaetê min tiştekî nuh e eva jî li cem wan. Ku encûmenek jê re bê çêkirin, li wir gelek biryarên ku têkeve xizmeta pêşketina pirsa Kurd wê tê de bê standin û wek min got jî bi îdara Serok Mesûd ez bawer im ti xelatî wê nebin ji ber ku yanî baqiliyakî siyasî îro heye li ser misewa Kurdistanê bi îdara Serok Mesûd û projeyê netewî Ku serkêşiya wê dike, ez dibêjim hemû biryarên ku îro têne standine di kongerê çardemîn yê partî de dikeve xizmeta pêşketina pirsa Kurd. Berêz Partiya Demokrata Kurdistan bi dirêjiya dîroka xwe çawa xebat di ber doza Kurdî de kiriye? Zanî yanî ev ev partî bi rastî ya ya ku Yanî wiqas sal emrê wê heye yanî ji 1946 de çêbûye ne wilo yanî emrek dirêj e bi rastî ev partiya hanê cuzek ji bi plan û siyaseta wê qonaxa siyasî Piştî Cumhuriya Mahabad têkçûna wêna ku Partî Demokratî Rojhilat hatiye avakirin piştre a Başûr. Ez dibêjim yanî qonaxek gelek muhim e ku îro partî tê de berdewam e û ev partî wê rola xwe bi nisbetî her parçeyê Kurdistanê dî jî rola wê wê hebe û hemû biryar û hemû planê wê û hemû zanebûna siyasî ku îro li Başûr bîtir tê naskirin ji ber ku partiya desthilatê ye îro îdara siyasî ji Kurdistana Başûr re dikine çavê me jî û çavê her kesî însanekî Kurd îro li pêşketina vê partiya han û dewra siyasî ku di musteqbilê pirsa Kurdî de bi kar bînin. Fe tiştek gelek bi rastî li ber çava ye ku em hemû xwe di xwe di vê projeha de bibînin ji ber ku bi qenaetê min yanî girêdanekî siyasî nabênê hemû parçeyên Kurdistanê di riya planekî siyasî meqbûl ku bi bi serpirişteya Serok Mesûd wê baş be bi nisbetî musteqbilê Kurdistanê hemû her çar parçeyan. Birêz Mistefa, ji xwe te di axaftinê xwe de te got ne bi tenê Kongrê Partî Demokratî Kurdistan wê bandorê li Herêma Kurdistanê bike li ser asta Kurdistanê ji xwe wê bandorê li ser her sê parçeyên din yên Kurdistanê jî wê bike. Yanî em bêjin serkeftina Kongrê çardehan yê partî wê çi bandorek erênî li ser her sê parçeyên din wê bike gelo? Belê ji xwe ev bawer im yanî gelek zelal e ev zêde şîrovekirin ser ne lazim e. Îro ez bim xeyrî min bê tu bê çi însanek kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Wextê ku serkeftinê dibînê di riya Partî Demokratî Kurdistanî Başûr û îdarakê siyasî meqbûl ku tê kirin li Başûr û îro wez'ê Başûr tê naskirin yanî di îstiqlala xwe yî siyasî de ye wek wek hema nêzîkî dewlet e heku zirûfên dewlî ji wilo baştir bana bi qenaetê min îro wê wê yanî belkî ne bes li Başûr mumkin e li Rojava jî li Rojhilat jî li Bakur jî wez'ekî gelek ji wilo baştir li pêş ba. Fe ji bo wilo ez dibêjim hemû yanî rêxistin û partiyên siyasî ê ku li ser mistewa her çar parçeyê Kurdistanê kar dikin çavê wan îro li pêşketin û necaha yanî Partiyê Demokratî Kurdistanê Başûr e ji ber ku tiştê li wir bibe Biryarê ku li vir bêne hestandin, plana wê û tesîra wê û îmkanatê ku ku bidê xuyakirin ji bo parçeyê dîn wê li vir bê xuyakirin bi rastî. Ji bo we ez dibêjim yanî wê wê hemû partiyên dîn dikaribin. Birêz bi taybetî eger eger em behsa em behsa Rojavayê Kurdistanê bikin ji xwe ji her kesî re diyar e rewş li Rojavayê Kurdistanê çawa ye. Di çi rewşekê de derbas dibe? Yanî piştî lidarxistina kongir wê bi çi rengî bandora xwe li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê bike em bêjin rewşê hindekî çareser bike, wan kêşeyan çareser bike? Yanî dizanin bi qenaetê min yanî tu kêmanî berî niha jî nebûye ji aliyê Partiyê Demokratê Kurdistanê Başûr û çi ji aliyê Serok Mesûd bi nisbetî Rojavayê Kurdistanê her yanî Daxwazê wan ew bû ku wez'ê Rojavayê Kurdistanê serrast bibe, bigin di wê diyaloga ha de gihîştibana tefahumatine ku têkeve xizmeta pêşketina pirsa Kurd. Lê mixabin yanî dimîne ino wek ku tê gotin yanî hezkirin ji alîkî tenê ve bi serî nabe. Ve ji Rojavayê Kurdistan û desthilata ku îro li wir yanî Rêveberiya Xweser ji wan tê xwestin bi rastî ku derî bê vekirin ji aliyê wan ve ji bo pêwendî û danûstandinên ku navbêna yanî Başûr û Rojava bê pêkanîn ez dibêjim bîtir ji Rêveberiya Xweser tê xwestin. Lê wê dewra Partî Demokratî û Serok Mesûd bi qenaetê min ji ber kongerekî ku biryarine gelekî baş avakirinek ji nûekî nû ye ez nav lê dikim yanî tertîbekî rêkxirawî nû hate meydanê ku hemû partiyên ku dixwest vê rêbazê dibînin dikaribin jî îstîfade bikin. Ez dibêm her wê wez'ekî nû hebe Wê tesîrekî wê baş hebe li Rojava lê danûstandinek car dîn ji Serok Mesûd ji vê partiyê tê xwestin ku derîne bêne vekirin çi bi riya mubaşer be çi bi riya navnetewî be ku derîkî nuh bê vekirin ji bo Rojavayê Kurdistanê dikaribin wan bigihînin tefahumatna nuh ji ber ku rojên were bi rastî wed'ê Kurd bimîne walî Di wek ku hey rojê îro destê Rêveberiya Xweser û yanî ew îdara siyasî bi rengê çewt ku tê meydanê, ez dibêjim wê Kurd di xesarekê de bine. Ve wê bê xwestin bi rastî bi qenaetê min yanî partî wê teqsîrê neke di vî warî de ku karibe pirêsa xwe li ser her du aliyan pêk bîne ku belkî bigin tefahumekî nuh ji ber musteqbelê qediya kurdî girêdaye bi rastî bi sazkirin û avakirina yanî dengkirinekî siyasî nuh, yekbûnekî siyasî nuh jê re tê xwestin ku dikaribin xwe bidin xuyakirin bi rastî Muqabilî vî rejîmê hane, muqabilî planên ku li dijî Rojava tên, ez bêm wê tiştekî nuh were meydanê. Gerek wiha be yanî bi qenaetê min partî û Serok Mesûd wê teqsîrê nekin vî warî de. Baş e, em spasiya Mistefa Cuma endamê Polîtburoya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dikin ku me re bû gelek spas.